Ser navê jinê Meclisa Şingal ez ê konferansa wan a yekemîn a jinê Şehbayê Êzidî ez ê pîroz dikem û serkeftinê ji wan re dixwazin û em tifaqê jê re dixwazin. Em dixwazin çê ferqa a jinê Êzidî ke li kî derê bin ferqî nîne çi di Şingal bê çi di Şehba bê binê li kî erdê bê ferqî nîne. Em dixwazin yekîtiya xwe çêkin tifaqa xwe çêkin. Ji berê jina Êzidî di fermana re derbas bû û heta niha jî teslîm nebûye û em serkeftina wan careka di cî dixwazin. Wela em gelek di kêfxweş in evro heke em karibin xwe pêş bêxin, em saziyên xwe ava kin, em em karibin bersivekê bidin dijmin. Ji xwe her konferanseke a cihekî çêbû a jinê Êzidiya ew bersiveke ji dijminê me re. Em serketinê jê re dixwazin. Û em jî weke jinê Şingalê me saziyê xwe çêkirine, me rêxistina xwe çêkira. Îşele me pêşiya fermana girin, ev ê bê fermana talî. Heka jinê Êzidî id rêxistinkirî bana, li fermana a sê meha heşt 2014 ev net hate serê jinê Êzidî. Em bangewaziyê her jineka Êzidî li kî derê bê, bê xwe rêxistin bike û xweyî di axa xwe derkeve, xweyî di cayê xwe derkeve. Ji derveyî vê axê ji xwe em nikaribin cihekî dê xwe bidene naskirin. Wele ji xwe ser fikrê ê Serok Apo me xwe perwerde kira, me ew fikrê ji xwe re girta. Ji derveyî fikrê Serok Apo heta niha nekê kî hatbê kî çûbê însanekî negotin ne xwe bi rêxistin bikin, ne tekoşîna xwe çê bikin, ne xwe perwerde bikin. Ji xwe niha ji 2014 û vir de jinê Êzidî ne careka di ne xwe bi yekî vespêrin. Ne xwe bi babê xwe vespêrin, ne xwe bi birayê xwe vespêrin, ne xwe bi zilamê xwe vespêrin. Ew ê parastina xwe bikin, ew ê berxwedaniya xwe bikin. Çi ferman jî bêne serê me, dijmin bîne serê me, çi êrîşî bêne serê me, em ê xwe ji wan êrîşa biparêzin û îşele em ê bersiva dijmin bidin. Lê wele daxwaziya min ji jinê Êzidî hemî heye bên xwe rêxistin bikin û li cayê xwe xweyî derkevin, li axa xwe xweyî derkevin, yek û du xweyî derkevin, tifaqa xwe çêbikin.